Em berî Ereba li vêrê bûn, berî Farsa em li vêrê bûn, berî Turka em li vêrê bûn, em nûke jî li vêrê ne, ev diçin û em her bimînin. Silavت لێ بێت تا چەند کاریگەریە ئەم گردبوونەوانە بۆ پشتگیری لە کوردانی ڕۆژاوا؟ Piştî 2014 yê berxwedaniyê Kobanî yekem car milletê Kurd wisa kom bûye bûyîne yek. Rojava, Rojhilat, Bakur, Başûr, Avrupa, Amerîka hemî Kurd bûyîne yek. Ev e diyarê hindê ye çünkü em milletekî yek in. Mesele ne meseleyekî siyasî ye, mesele ne meseleyekî falan hizb û filan hizbî ye. Mesele meseleyekî Kurdî ye. Milletê Kurd ji hizba û partiya bo randiye. Em milletekî ne. Em berî Ereba li vêrê bûn, berî Farsa em li vêrê bûn, berî Turka em li vêrê bûn, em nûke jî li vêrê ne, ev diçin û em her bimînin. Em milletekî ne, ne cinosayd, ne qetlîam, ne Helebce, ne Enfal, ne şit me bin piya biket. Bila dijmin lazima wî tiştê bizanit em milletekin û em yek in. Lazim e her kesî li mala xwe de jî bit, dengê wî gel Rojavayê bit, dengê wî lazim e gel Kobanî bit, dengê wî lazim e gel Hewlêrê bit, gel Mehabatê bit, gel Sinê bit, gel Amed û Mêrdîn bit. Em milletekin, millet. Lazim e ev serê me de êdî xilas borit yanî. Kurd birayî Kurda ye, ne birayî gela ye. Em birayî yekin, ne yê xelkî ne.